Dirojeke weke îro de qehremanekî pêşmergeyên roj tevlî zincîra pakrewan û nemirên Kurdistanê bû. Giyanê xwe kire qurbanî diber millet û xaka Kurdistana pîroz de. Rê neda dijmin û hovên serdemê derbasî xaka Kurdistanê bibin. Roja 21 meha heştan 2014 pêşmergeyê leşkerê roj Behrem Murad Slêman ku bi tîrêj dihat naskirin li bereya bendava Muslê li gundê Sehlec yê serbiherêma Kurdistanê ve di şerê rûbirûbûna çekdarên rêxistina Daişa terorîst de beravaniyê diber xaka Kurdistanê de şehîd bû. Şehîd Behrem di sala 1993 de li gundê Helêq yê ser bajarokê Girgêlekê vel Rojavayê Kurdistanê ji dayîk bûye. Cihê xwe li hêzayekê pêşmergeyên roj digirt. Ji destpêka damezrandina leşkerê roj bi şerê rûbirûbûna Daişa terorîst û dijminê Kurdistanê bi dihan pêşmergeyên roj şehîd û birîndar bûn. Destanên lehengî û qehremaniyê û xwaragiriyê wekû çawa li Sihêla û Ên Ewês tomar kirin û navê xwe bi tîpên zêrîn di dîroka Kurd û Kurdistanê de tomar kirin.